Sala 1945 biradestiya Almanya yan bi teslîmbûna Almanya ya bêşertûmer şerê cîhanê duyem bi dawî bû. Almanan çavê xwe vekirin ku welatê wan mayî Kabil û wêran. Ku zêdetir ji 6 milyon kuştî, 12 milyon penaber û 25 sedî ji rûbara welat bûn ziyan. Hêzên serkeftî li pêş çavê Almanan warê wan perçe kirin. Berlîna paytext bû çar perçe. Yek ya Sowyetan û yê dîyê Amerîka, Brîtanya û Fransa. Sêzdeh tebaxa 1961 dîwarê Berlînê hat avakirin û perçebûna Almanya kûrtir bû. Rewşeke wisa bû ku ji Almanan re digot hûn êdî nemara dibin ser piyan. Lê Almana bi biryar û pêkanînê xwe hewl dan ji bo sekinandina li ser piya û vegerandina nav û pesnê welatê xwe. Heya got di nehê tebaxa 1989 de dîwarê Berlînê hat hilweşandin û Almanya dîsa vegiriya yek perçe. Pêvajoya pêşketinê berdewam bû heya ku îro Almanya bûye hêza siyasî û aborî ya yekem li Ewropa û hêza aborî ya çaremîn li ser rasta cîhanê. Îca pirsa girîng çawa Almanya dîsa rabû serxwe? Tevlî Almanya welatkî bê petrol û gaz û samanên xwezayî ye. Belkî hinek bêjin Plana Marshall ya aborî sedema serekeyî di rabûna Almanya de, lê ev alîkarî ne tenê ji bo Almanya bû. Her wiha li gorî parên alîkariyê Almanya di rêza çara de bû. Ku para Almanya ji tevahî alîkariyê hewserê sedî yazda bû. Ev alîkarî jî ji bo armancê Amerîkayê siyasî hewl li Berlîna paytext ji bo avakirinê hat bikaranîn. Yanî bajarekî kapîtalîst di nêv Rojhilatê Komûnîst. Lê ji nav 16 welatên ku Amerîka alîkariya wan kir, Almanya bû dewleta herî serkeftî, loma ev bersiv nebiçî. Tevlî ku Almanya bê hikûmetek niştimanî maheya sala 1948 lê çalakiyên avakirinê li hêviya hikûmetê neman. Bi giştî xelkê xwe bi xwe dest bi danhev û avakirinê kir. Ji ber ku jimara kuştî û hêsîrên mêr mezin bû, jinan komên mezin ava kirin ji bo avakirin û danheva bajaran. Ev çalakî û xebat li hinek cihan ji aliyê kilîseyan ve hatin rêxistin, lê bi giştî ji aliyê gel ve hatin rêxistin. Xelkê rojê heya 9 saetan jî kar dikir. Piştî avabûna hikûmeta niştimanî sala 1948 derhoze yan mucîzeya aborî ya Almanî derdibû. Ku bernameyên xurt û hevgirtî ji alî Ludwig Erhard hatin pêşkêşkirin û bikaranîn, ku ew jî wezîrê aboriyê bû di hikûmeta Konrad Adenauer de. Ku ev her du kes xwedî bandorek mezin bûn di rabûna Almanya de. Lê ev bername wê ti carî bi ser neketibana. Heger millet nexwedî dilsozî, taybet û bilind ba. Ku roj hatibû perçekirin ji alî xelkê ve di navbera karê fermî û karê xwe bexşit. Bersiva bicî ev e ku baweriya Almana ya xurt bi dewleta wan û ku ew bi tenê karin dewleta xwe ava bikin. Her wiha xebatên mezin ji bo avakirina kes û mirovên Alman, ku qet dihat dayîn ji bo avakirina mirovan ji biçûkanî de li gorî bernameyên diyarkirî û gelê Alman wisa bû kaniya sereke ya sermaya welatê xwe. Almanan ji bo rabûna welatê xwe gelek qet dan. Gelo tu îro çi dikî? Heger wêjkarê me hez kir, ji bîr nekin hûn like bikin, par vekin û hûn bibin subscribê qenala me.